Gelek pirs hene, ez zanim hûn dikelin û bibêjin. Lê pirsa xwe bikin, pirsê bikin ez ji hewl bidim bersivê. Aliyê te xwe aliyê dijî min ji kerema xwe pirsekê tenê Kaka ziwan negî. Rêber hebûn helbestvan rexnegir. Ez destpêkê spasiya te dikim û bi rastî bi hatina te em gelek kêfxweş bûn û me nas kir ku rewşenbîrek bi vî awayî bi vî taybetmendiyê ku di Kurdistanê de heye. Pirsa min jî jî divê çawaniya çêkirinê piran navbera rewşenbîr û siyasetmedar. Niha em wek em dizanin ku em hemû dikarin astengiyê şîrove bikin. Lê em alternatîvan yan çarenûsan bînin ew tişta herî giring e. Ji ber ku em bi awayê henase em tim wisa tev bigerin wisa nabe çareseriyeke tekez. Dibe em dest bi amadebûnê çare projeya bikin. Ji ber kesên hizrivan yan tûrîvan cemekê min ew tişta hiştiye rewşa me yê Kurdî tevlî her bê siyasetmedarê me di koçberiyeke derûnî de jiyan bike û rewşenbîrê me jî bi vî hawayî. Pirsa min çawaniya çêkirina piran navbera siyasetmedar û rewşenbîr. Saet xweş. Sina bi kurtî gelekî bi kurtî nav rêxistinên Kurdan de rêxistinên cor cor hene. Beşek ji wan heye tu dikarî bi balyara xwe wan re bibêjî rexneyê xwe li wan bikî lê bi ser çavan ser seran lê tiştekî nakin. Lê bipejirînin lê merhebayê te bikin xêratinê te bikin bibê spas keke şahîn bi spas keke lê nakin. Beşek jî ji wan heye dibêje em her tiştî zanin tu tiştî ne Ew her tiştî zanin bersîva her tiştî ne dikarin dinyayê jî bikaribin zatî ji wan re tu nikarî wan bipirsî. Yani bi şêweyek ez naxwazim xwe têkilê siyasê bikim lê tiştê yek tiştekî ku gelekî girîng e ji bo rêxistinên Kurdan ew e ku destûrekî deynin serokek çar salan serok e. Ez ê serokiya wî binêrim. Ger baş kir, ger rind kir, ger rind kir rêvebir çar sal din bira endamên partiyê jê re bikin. Eger nebe jî bira ji yekî din. Ev tiştekî prensîpekî gelekî girîng e serokên herdemî nînin pêxember heta ji pêxemberan ve pêxemberên herdemî nînin. Mumkin e êdin divê em şêweyeke demokrasî karên wan bidin, xebatên wan bidin. Min got guhertin got. Siyasetê me hemî dikin Kurdistanê rizgar bikin. Hemî Kurd û Kurdistan kî ji me qala bêkaran dike. Kî ji me qala sêwiyan dike. Kî ji me kesên ku şûnê xwe warên xwe dûr xwe hiştine çûne bike. Kî ji me dibêje em çawa barzirganiyê geş bikin. Min got başûrê Kurdistanê hinek tişt dibine lê çûnê din tune. Hemî Kurd û Kurdistanê dikin rizgar bikin. Yani divê rêxistinê xwe me tiştan bikin û endamên wan bi kêmasî dengê xwe bidin wan her 4-5 salan guhertinek hebe. Eger guhertin nebe ewana jî nayên nayên rêxistin. Nayên guhertin. De îcar peywendîgirina rewşenbîra bi yek divê rewşenbîr binasin ka ew kî ne. Du divê rewşenbîr xwe bi yek kin bi disiplîn kar bikin, destûran deynin, gor destûrên xwe bimeşin, xwe xwe îspat bikin ku ew serkeftî ne da ku yekî din serkeftî bikin. Ger rewşenbîr xwe ne serkeftî be dike çawa rêxistina pêş ve. Spas mamoste.